Herçende Iraq ji rûyê yedeka naftê ve pêncemîn welata di cîhanê de û nêzîkî 12% ya nafta hemû cîhanê li jêr axa Iraqê de ye. Lê di niha de Iraq li lêwarê maye pûçdûnê de ye. Sindoqa Derava Nêvdewletî di nêtînên rapor de amaje bi wê çendê kiriye, eger dabezîna bihayê naftê di vî astî de berdewam be û li xwar 50 dolaran bimîne, ev e Iraq û Siûdiya û Behrên û Lîbya û Yemen û çend welatekên din ên Rojhilata Navîn di demê kêmtir li pênc salên dîn de dê maye pûçbûna xwe anku îflasbûna xwe ragihînin. Ew çendê jî xistiye berçav ku erê ji Iraq û Lîbya û Yemen bi sedemê aloziyan ve û weberanîna navxwe tê de di nizimtirîn ast de ye. Sindoqa Dirava Nêvdewletî hişdariyê dide welatên berhemanîna naftê ku xwe di gel berdewamiya de bezîna bihayên naftê de biguncînin. Sindoqa Dirava Nêvdewletî amaje bi wê çendê kiriye, lê destpêka îsal heya niha bi sedemê dabezîna bihayên naftê, zirarên pêtir ji 360 milyar dolaran li welatên Rojhilata Navîn daye. Li gor raportê bo hevsengkirina zirarên Iraqê, pêwîst e bihayê bermîleka naftê li bazarên cîhanê bo 81 dolaran bilind bibe. Dabezîn anku hatina xwarê ya bihayê naftê bo xwar 50 dolaran bo her bermîlekê di demekê de ye û bi sedemê şer û aloziyên navxwe ku piraniya welatên Rojhilata Navîn vegirtiye, xerciyan zêde kiriye û beşeke zor li budce bo biyavên serbazî tê tevkaranîn. Bi awayekî li budcê giştiyê Iraqê 20% ya budce bo biyavê serbazî hatiye terxankirin. Ji bilî Iraqê welatên din weke Siûdiya, Behrên û Lîbya û Yemen bi sedemê dabezîna bihayê naftê zerarên zor berketiye û Sindoqa Derava Nêvdewletî amaje bi yekê dike eger bihayê naftê bo seraf 100 dolaran jî bilind bibe ev ê wî demî Siûdiye û yekem welatê şandina naftê ye dikare budcê welatê xwe hevseng bike. Ji ber ku di niha de Siûdiye nikare xerciyên serbazî kêm bike. Sebaretî Îranê Sindoqa Derava Nêvdewletî amaje bi wê çendê kiriye eger bihayê naftê bi nizmî bimînî teve ev ê li 10 salên dahatî biyavê aboriyê Îranê dê rastî metirsiyeke mezin be. Cuda ji welatên Sindoqa Dirava Nêvdewletî ragihandiye, eger bo demê dehan salên din jî bihayê naftê li xar 50 dolaran bimîne, ev e herêk ji Qetar, Îmarat, Kuwêt rastî qeyranên darayî nabin û bandorî jî dirûst nake li ser hevsengiya budceyê van welatan. Maye pûçbûn û îflasbûna aboriya welat wate nemana pareyê yedek. Iraq jî pêtir ji şeş salan e her ku ji me pareyek li dahatê naftê dest dikeve xerc dike û çi paşekef nekiriye. Berdewam rêjeya kurtanînê li budceyê de berev zêdebûnê diçe. Rêgirîkirinê li îflasbûna Iraqê jî bi wê çendî dibe ku xerciyan kêm bike û rêyên dahatê welat zêde bike û bi tenê pişt bi şandina naftê negirêde. Şarezayên aboriya me ji vê yekê dikin ji bilî dabezîna bihayê naftê, gendalî û bi balajdana samanê giştiyê welatî û zor xistina bazarê diravê û ji aliyê banka navendî ve bandorê heye li ser serhildana qeyrana darayî li Iraqê. Lê gor yasayê budce dibe banka navendiya Iraqê rojane 75 milyon dolaran bixe bazarê lê di niha de rojane pêtirî 200 milyon dolaran dixe bazarê ku ev e jî Iraq li maye pûçbûnê nêzîktir dike.